SDG'nin Kandil'le bağı meselesinin yeni keşfedilmiş bir bilgi olarak zamanında Mijara peyvendiya hesedeya bi qendîlê re ku car car wek zanyariyeke nû hatiye zanîn tê dîtin bi taybetî ji aliyê hevkarên rojavayî ve mijareke cihê matmayîna me ye. bir bilgi. Ango ev zanyariyeke ku bi qasî du û du dike çar eşkere ye. Me ji destpêkê ve gotiye ku pirsgirêka me ye herî mezin ab hesedê re ev e. Ew ye ku Kurdên Sûriye bi awayekî resem bicivin û tevgereke ku tenê taybet be bi Kurdên Sûriye û çareserkirina pirsgirêkên Sûriye ava bikin, bêguman peywendiya wê bi Sûriye ve heye. Em welatekî şaristanî û pêşketî ne. Em dizanin ku sînorên hin welatan çi ne, berî ku pirsgirêkên xwe yên navxweyî çareser bikin. Lê her kes dizane ku mijar ne bi vî awayî ye. Ev rastiyeke em pir baş dizanin, ew e ku berdewamiya rêxistineke ku li çar welatan îddiaya wê, rêxistinbûna wê û çalakiyên wê hene li Sûriye navê wê hesede ye. Ev rastiyeke ku em pir baş dizanin ew e ku berdewamiya rêxistineke ku li çar welatan îddiaya wê, rêxistinbûna wê û çalakiyên wê hene li Sûriye navê wê hesede ye yan YPG. Ji ber vê yekê her kesê ku bi navê Hesedê bikeve danûstandinan, hemû alî haydarin ku bêyî wergirtina erêkirina Qendîlê ew nayê cîbicîkirin. Ev mijareke ku bi berdewamî rewşê aloz dike. Lê her çend aloz jî bike, hêviya me ew e ku di zûtirîn dem de rêkeftina dehê adarê were cîbicîkirin û li welêt aramî çê bibe.